Özkan Yaman, Doğru Haber. Amadekirina li dijî rejima terorê wezîfeya herkesî ye. Di ayeta pîroz û kerîme de wiha heqîqata ders û îbretê ji me re têdayîn. Di mijar û xisûsên ku xerab têne hesibandin de jî dibe ku encamên baş ji bo mirovan bên derxistin. Tê texmînkirin ku ew di heman dem û wextê de dersên ku dibe sedema kêmkirina xeletiyên mezin jî dideme. Piştî müdaxeleya acîl a di afatan de planên Kurd, navîn û demdirêj têne kirin. Da ku mirov li hember rewşên bi vê rengî ewletir bin, xwe di emniyetê de bibînin hîskirin. Îro mirovahî û însaniyet ne tenê bi agirê ku bi awayekî bêguneh 21,000 bêgunehan qetil dike. 2,5 milyon însan di nav 8 milyar însanan de êsîr digire û bajarên wan wêran dike, di heman wextê de dibin lepên felaketa mezina cîhanê de ku wan diparêze piştgirî dide vê felaketê. Ji ber ku cinayetên li pey hevdû tên kirin, bêexlaq, dîsiplîn, peyman, hiqûq û her wekî din yanî qirkirina tam parastî her tim tên kirin ji roja ewil û vir ve mesele êdî ne mesela Filistînê ye. Yanî 8 salin ku gavên ku ji bo xilasbûna ji vê felaketa zindî têne avêtin, berpirsiyarî û mesuliyet û wezîfeya her însanekî normal e. Tedbîrên acîlên ji bo sekinandina rawestandina vê qatilê wê li gorî rewşa medyayê, bernameyên medyaya civakî, xwepêşandanên kuçe û kolanan, boykot, zextên siyasî ya herî muhîm jî berxwedana biçek û sîlehanin. Di van mijaran de herkes hem li pêşberî dîrok û tarîxê û hem jî di roja qiyametê de wêj tiştên ku kiriye berpirsiyar û mesûldar be. Gelo ji ber vê yekê tenê tedbîrên acîl na, lazim e ku li ser tedbîrên rastînên Kurd, navîn û dirêj mirov bifikirin. Maalesef û mixabin ev 8 salin ne li dijî vê rejima terorê, sîstema cîhanî ji bo vê rejimê hatinin li darxistin. Hema her welat neçar maye ku vê bêaqiliyê qebûl bike, qetlîamên xwe bike û bidomîne ji bo vê sûcê serbest berdanin. Îdareyên hemû welatan teslîmê vê tirs, şantaj, lîstik û cürm û îxanetê bûne. Normalbûna bi vê rejima terorê re meseleyek gelek cuda ye. Kelîme vê îxanetê ji xwe nikare tarîf bikin. Dibe ku di vî warî de îfadeyên weka xedartî bên emelandin. Ji îro pê ve wisa xuya dibe ku însiyatîfên sivîlên xelkê cîhanê wê mücadeleya li dijî felaketa siyonîst bidomînin. Protestoyên kuçe û kolanan muheqqeq êdî wê bibin weka saziyekî bi qeyd û bend. Sloganên weka Free Palestine, ji Filistînê re azadî, ji çem heta behrê Filistîne azad, sînoran ew ê derbas bikin, zêdetir dewlemend û zengîn bibin û ew ê ev sloganan biguherin çand û kultura müşterek û hevpar. Aniha li alema Xerbê, bîlxasa di warê huner û sporê de weke eşkere kesên meşhûr û navdar zilma ku li Filistînê tê kirin her timtînin rojevê. Pêl bi pêl îdraxkirinan diguherînin. Ev yek bendava lêpirsîna wijdanî ye, ne ast û merheleyek asayî ye. Ka carekê bifikirin, hin kesên ku behsa parastina hawîrdorê, îqlimê, behrê, tebiatê, hewayê, balîna, panda, çûkan dikin, li hember zarokên Xezeyê di rûtiya wan derketiye holê, di rûtiya wan eşkere bûye. Aniha benî însan herî zêde ji peyv û îfadeyên neteweyên yekbûyî, yekîtiya Ereban, yekîtiya Ewropa acizin û nefret dikin. Maalesef û mixabin di nav van îfade û peyvan de teşkîlata hevkariya Îslamê jî heye. Ez ji Emerîkayê nefret dikim, lê ez ji mislimanên ku xwe dispêre wijdanê Emerîkayê bêtir nefret dikim. Ev gotina Şehîd Seyyid Qutb niha bûye sloganek ku hem ji aliyê Emerîkayiyan û hem jî ji aliyê Ewropayiyan ve hatiye qebûl kirin û heta ji aliyê wan ve guheriye weka sloganekî niha jî dibêjin ji her kesê ku xwe dispêre wijdana Emerîkayê. Eger sedema temaşekirina van cinayetên sê mehan tirsa ji Emerîkayê be, wezîfeya her welatekî misliman e ku bigihêje hêzeke eskerî ku wê tirsê bingeh bihêle. Ji bo hemû îdarevanên xwedî wijdan niha wezîfeyek bingehîn e ku bi lez û bi siyasetên ku wê wan bi rastî ji rejima îşgalker û hamiyên wê serbixwe bikin, bilezînin êdî ev wezîfeyek zerûrî ye. Wekî din divê êdî modelek perwerdehiya nû pêş bixin ku zarokan re bibêje şaristanî û medeniyeta rojava yanî medeniyeta alema Xerbê ne tenê di demên kevnar de, îro jî li ser rûyê erdê herî derewîn, herî xedar, herî zalim, herî bêserûber e, qeyd û bendan nas nake. Ji niha û pêve ne tenê di parastin û perwerdeyê de, ji siyasetê bigire heta çandiniyê di her qad û warê de li ser esasê dûrketina ji van lanetkaran nexşêreyek bişopandin.
والحاصل طوفان اقصای آف بلند کر جبو جوه آوه ام خلاص ببن دیسا کشتی و گمیا کو ام سوار ببن دیار و اشکره اف حقیقت و نگهره نتنه 8 روز یان جی 8 سال 905 سال در باس ببجی